texte Keç xatûne li ser texte Şûşa çayê li dest e Ne te soz û ne bext e Çina te iznê nade min nîv saetî bê meraxte Lê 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 Gel muhtar gel. Seninle işimiz var. Komutanım hoş geldin. Muhtar. Köyün yakınlarına devriye gezerken bir müzik sesi duyduk. Düğünlerde Kürtçe müzikler çalıyorsunuz. Kesin lan şu bizi. Müzik sesi bizden gelmiyor. Suriye tarafından geliyor. Oradaki akrabalarınıza mı çaldırıyorsunuz burayı muhtar? Bahane istemiyorum muhtar. Türkçe dışında bir şey olmayacak. Muhtarlığını yakarım. Emredersiniz. Bunu bilesin muhtar. Roj baş hevalno. Roj baş, merhaba. Çawa baş Başın spas. Tu çawa yî? Baş saxî ser çawan. Bigin dîsa gelek nûçe hene li ber we. Belê belê. Me biryar dabû ji bo 21 Sibatê roja zimanê zikmakî em dosyayeke berfireh çêkin. Vêca ka ji bo dosyayê çi haziriyên wan hene? Lîstika Daryofoyî ya wergerewêya bo Kurdî niha hatiye qedexekirin lê halê hazir wergerewêya bi Tirkî li şanoyên dewletê tê lîstin. Li ba min jî yek heye. Li Esenyurta Stenbolê ji ber ku malbateke Kurd daweta xwe de muzîka Kurdî lê xistine, polîsan avêtiye ser dawetê û daweta wan betal kirine. Ji ber ku Kurdiya qedexe kirine? Belê betal kirine dawet.